Ez hêvîdar im ku we xew nekiribe û hîn cî xwe de nesekinîbin, ji ber ku neyarê me di cî xwe de nesekiniye û xew nekiriye. Di vê sûliqê ez niha bi we re deyn dikim, neyarê me dilivê, plano çêdike, radike, rêk û pêkan çêdike ku me tune bike. Û vê hevoko jî, vê gotino jî bi we re gotine ku dijmin dixwaze Kurdan tune bike. Yanî heta niha ez dibînim ku Kurdin hene vê hevokê dibîsin, vê gotinê dibîsin, yanî hîn baş di mêjî xwe de tê negihîştiniyê. Yanî vê gotinê dibîsin, yanî bi we re dibêjin ku dijmin dixwaze Kurdan tune bike. Kurdin hene hîn vê gotina fehm nekiriye. Tune bike yanî te windo bike. Windo bike. Tune bike yanî te windo bike. Îcar vê gotina rast e, vê hevûka rast e. Îcar vê gotina nameşe em ê ker têyal kin. Vê gotina hatiye gotin. Gotinê doxri jî çênabe te ê ker têyal ke. Û dijmin jî nameşe te ê ker têyal ke. Dijmin dijmin e û berê jî bara gotine ri dibe bûst lê dijmin nabe dûst. Ne, demê em bi zarok bi vê gotina me re gotin. Ev gotin jî di cihê xwe de ye. Dikê tim li ser bingehê gotinê rast bimeşe. Demê tu ser gotinê rast nemeşê tu rêkê xwe winda dike. Îcar rêkê xwe hinda mekin. Yanî di vê sûliqê de dijminî te nesekinî, di vê sûliqê de dijminî te xew nekiriye, di vê sûliqê de dijminî te radikê dîdinê ku te çawa tune bikê, te ji molê te te derxînê û mal û milkî te gîş te bisînê. Hew herin mal nav mal û milkî te rûnê û ê bixwe vexê û tu jî bi welatê xerîbiyê ketiye. Yanî ji bo çi tu bi welatê xerîbiyê ketiye? Mo pir kesin hene bi welatê xeribiyê dikevin ji bo ku yanê rewşê xwe yê aborî baş bikin. Ê babo welatî te heger tu li pera heger tu pera dixwazê an tu dixwazê pere hebin an tu dixwazê rewşê te yê aborî baş bê welatî te zêr û zîf e. Welatî me Kurdistan ciyê zêr û zîf e. Îcar çi ji me kêm e ji bo çi em nikanin wî welatî xwe bihêlin ku pêşketin tê de hebe ji ber ku em nizanin rêk û pêka çê bikin. Lê demê tu ro bi rêk û pêka çê bike ez û te ne bi hewcedar ne ku welatê xerîbiyê kevin. Vayê xelk hatiye ketî nav milkî me rûniştiye dixwe vedixe û tu jî li wê ortê maye. Îcar bila bolê we de be, bila çavê we hişyar be, ji ber ku neyarê me xew nekiriye. Di vê sûliqê de dijminî te, neyarî te radike, dîdinê, xew nekiriye, nesikiniye. Yanî heger tu xwe re qenetikê sêr dikî an tu guhdarî mirovekî dikî, gotinin nerm hewl dê ya gotinin xweş hewl dê, hencar wê gotinê nerm wê gotinê xweş te ji rê derdixînin. Îcar hoj vê yekê hebe. Xew meke, hişyar be, bilivin, di cî xwe de nesekinin, pêş ve herin. Ji ber ku jiyan bi livê ava dibe, bi xebat şên dibe. Îcar kar bikin, bixebitin, pîşê de herin. Dem ne dema siknandinê, dem dema pêşketinê û dem dema ku em welatê xwe biparizînin.